Birêz Mihemed Bilo gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Kekê Mihemed pêşî Newroza te pîroz be, Newroza Kurdan, Newroza xelkê Efrînê jî pîroz be. Dixwazim hinekî li ser rewşa Efrînê ku vê salê bi xemgînî yanî xelkê Efrînê Newroza xwe derbas kirin wekû li gor agahiyan. Çi agahî li cem te hene ji bo Newrozê vê salê? Wek hat diyarkirin ku Newroz nebû li Efrînê, li hin deverên biçûk Newroz hat lidarxistin lê wek salê berê ku Newroz bi şahiyê mezin li Efrînê dihat kirin îsal nebû. Rewş çawa bû di vê salê de? Li destpêkê ez Newroza gelê Kurd li tevaya cîhanê pîroz dikim. Bi rastî weke te aniye ziman yanî Newroz li Efrînê bi hawayekî xemgîn yanî derbas bû. Ji ber li gor me şopandî di va rojê bihorî de di va sê rojê bihorî de yanî Newroz ji aliyê dagîrkeriya Tirkiyê û çekdarên îslamî yên bi ser ve hatibû qedexekirin û li ser erdê jî bi rastî gelek binpêkirin di vî warî de hatin kirin. Li gor agahiyên me heta niha heft kes li wê derê hatine girtin, bi giranî hatine îşkencekirin. Tenê ku wan agirê Newrozê li malê di hundirê malê xwe de yanî agir pê xistibûn ji bo pîrozbahiya Newrozê. Yanî xelk wekî dî di yanî li ser erdê ev bi rêbendên ewlehî li ser erdê gelekî pir kiribûn û mesela çûn û hatinê di navbera taxên bajarê Efrînê û her wiha gund û navçeyên wê de rê di navbera wan de hatibû birîn da ku yanî liv û tevgera xelkê asteng bikin. Lê tevî wê jî hinek wêne gihêştin me bi rastî. Yanî xelkê yanî hinekî wek pêdariyek li hember wê wek tehediyek li hember vê qedexekirinê kirin. Helbet yanî ev mesela biryara qedexekirinê encûmenên xwecihî ê ku li Efrînê girêdayî Tirkiyê ne wan li destpêkê biryarek derxistibû ku Newroz wê bibe û du rojê Rojên bîstê Azarê û 21ê Azarê wê yanî kar were rawestandin li dezgehên xizmetguzarî li derê. Lê di bin fişara dewleta Tirkiyê de ev daxuyanî ji holê hat rakirin û Newroz nehiştin Newroz bibe. Belê. Mihemed ev saleke ser kêşeya Efrînê, bûyera Efrînê ya xemgîn Û gelek xelkê me penaber bûn. Tu jî yek ji wan kesa yî ku malnî yê çekdar yên ereb wek wek tê digihêm ku destê xwe danîn ser mala te wek malê gelek xelkê Efrînê. Rewşa ev rewşa han hîn berdewam dibe, hîn ew xelkana di malê we de ne. Em bêjin tu guhertin hatî kirin, tu çareserî hatî kirin, ev salek derbas bûye yan ev kêşeya û ev Ziyana ku giyaştî xelkê hîn berdewam dibe li Efrînê. Belê, yanî ne tenê xaniyê min, xaniyê min heta niha li Efrînê ji aliyê malbateke ereb ve hatiye dagirkirin û heta roja îro tê de ne. Lê ê min wek nimûneyek e, yanî ji bi dehhezaran xaniyên xelkên Efrînê ên ku bi darê zorê ji di encama şer de û wekî dî di encama pêkhatinan de hatine koçberkirin. Yanî xaniyên wan giş hatine destserkirin û wan ne tenê xanî jî heta milk û mewalên wan darên zeytûnê ji xwe re diba yanî diba mûsima zeytûnê a bihûrî de dest danîn ser mûsima zeytûnê ser erdan heta niha erda ji xwe re dajon ji xwe re diçînin. Bi rastî mesela ez dixwazim vê bînim ziman mesela yanî ev yeka di çarçewa siyasetek berfireh tê û ku dewleta Tirk bi awayekî plankirî li ser vê meselê disekine, siyaseta guhertina demografî. Niha ez dikarim bêjim li gor li gor yanî şopandinên me, li gor serjimêriyên ku me amade kirine, niha bêtirî 350,000 însanên Kurd ji xelkên Efrînê hatine koçkirin, bi darê zorê hatine koçkirin û li şûna wan heman hejmar ji xelkên Ereb ji ku ji derdora Şamê, ji ji gundewarê Humsê, ji Hemê, ji Idlibê her her wiha ji gundewarê Helebê hanîne li bajarê Efrînê li devera Efrînê bi bi cî kirine. Niha ez dikarim bêjim yanî rêjeya berê berê rêjeya Kurdan li Efrînê 95% 96 bû. Niha da ketiye kêmtirî 35 a. Yanî evê dî giş ev bi yanî piştî şerê Efrînê di Efrînê de hatin bicîkirin û bi yanî bi taybetî ez dixwazim bêjim balê bikişînim ser xalekê li navçeya Bilbilê li navçeya Bilbilê piraniya gundê wê hatine koçkirin. Ev ev navçe yanî bi awayekî yekser ji aliyê aliyê Tirkmenan ve tê niştecîkirin. Xelkên Tirkmenên Humsê, Tirkmenên gundewarê gundewarê Helebê ji bajarokê Raî yanî dev ji malê xwe berdane çûne li li gund û bajarokê Bilbilê bi cî bûne. Niha di bajarokê Bilbilê bi xwe li gor serjimêriya gihêştiye min 3200 kesên Ereb tê de hatine bi cî kirin, tenê 200 Kurd tê de maye xelkên wê. Yanî ev jî nîşaneke bi rastî zor yanî xeter û metirsî dide nîşankirin. Di belê. Belê Kek Mihemed ez dixwazim ev tiştê ku te got niha yanî rastî cihê metirsiyê yê ku ev guhertina demografî ku dibe li Efrînê û xelk ji malê wan ji malê wan bi zorê derdixînin û xelkê din tînin şûna wan Bê ku tu çareserî bibe. Êwe hûn wekû em bêjin çalakvan, wekû kesên ku rewşa Efrînê ji nêzîk ve dişopîn, wek kesekî em bêjin ku bi xwe jî yanî ziyan gihiştiye wî ji vê ji vê ev rewşa han. Hûn çi li pêşiya we yê, hûn çi dixwazin bikin yan jî çi daxwazê ji bo ku ev rewşa zelal bibe. Em bêjin xelk vegerin malê xwe yan jî ew xelkanê ku derketine bi cî bibin. Çi li pêşiya we yî çi kar tê kirin yan çi daxwaziya we yî ku ji bo ku ev ev rewşa hinekî baştir bibe, rewşa xelkê bi taybetî xelkê ku yekser ziyan giyaştî wana rewşa wan baştir bibe? Bi rastî mesela vegerê, vegera koçkiriyên Efrînê yanî li ser rewşa hundirê Efrînê dimîne. Yanî tê zanîn û tê naskirin û li gor şopandina me Artêşa Tirkiyê û çekdarên Îslamîst Fernê bi ser ve hewl didin ku ew niha 200,000 însanê Kurd niha li hundir Efrînê de mayî wan jî koç bikin. Di riya ev jî yeka jî di riya çi re tê? Di riya feqîrkirinê re, di riya perîşankirinê re, di riya binpêkiran, di rêka di riya girtinê û dizîn û lêdan û kuştin di va di çarçewê vê siyasetê de ew dixwazin Kurdên niha di hundir Efrînê de mane derkevin. Ji ber vê ev kesên niha li derve mane wexta ku dibînin yanî ev ewqas binpêkirin tên meşandin li ser erdê yanî bi tekez wê nikaribin wê nexwazibin vegerin Efrînê. Bi rastî yanî karê me em weke rojnamevan weke çalakvanên Efrînê û her wekî dî yanî ê ku ji Efrînê hez dikin ji dema ku Efrîn hatiye rizgarkirin bi ti carî em ranewestîne û di vî warî de yanî gelek çalakvan hene, gelek navend hatine vekirin ser mesela belgekirina binpêkirinan kar dikin û di encama wê de jî bêtirê bêtirî raporekê ji rêxistinên navdewletî derket û ya ya dawî yanî nûjentirîn rapora ku derketî ji aliyê lêkolîna Komîta Lêkolînên Navdewletî ya Girêdayî Neteweyên Yekbûyî ewa ku di berî du heftiya zibarin derket û tê de ev grûpên çekdar ku bi ser Tirkiyê ve tên hesibandin bi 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 gunehkariyên şer tometbar kir lê mixabin heta niha civaka navdewletî em dikarin bêjin heta niha bêdeng e û yanî paşguh dike van ev evqas raporên ku derdikevin. Helbet berî wê jî hin rapordin ji Amnesty jî derketin, ji Komîta Mafên Mirovan yên Girêdayî Neteweyên Yekbûyî derketin lê heta niha berjewendiyên civaka dewletî xuya ye dikeve wê meselê ku ev êşa xelkê Efrînê were paşguhkirin. Rojnamevan û çalakvan Mihemed Bilo gelek spas bo şiroveyên te bimîne di xêr û xweşiyê de. Hêvîdar im ku rewşek nêzîk divegere mal û milkê xwe. Saxî spas dikim bo we jî.